Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em bi we re ne bi xelikek nû ji bernameya jîngeha me. Xelika me îro girêdayî rewşa çandiniyê li bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê yî bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevanê me derbarî rewşa çandiniyê li bajarê Dirbêsiyê û gundewarê bajarê Dirbêsiyê anha em li gel di mêvanan ê di cotkar ew jî ji vê deverê ne. Ev deveraya jî orta gundê Kerbetilî û Til Eylûlê. Mêvanê me jî rêzdar Nahid Mecdelê û him jî Hemîd Hecî Elî hûn bi xêrê hatine. Tu jî bi xêr hatiyê, sax bê ser çavaratiyê. Belê Rêzdar Nahid em gelekî spasiya we dikin. Rêzdar Hemîd em spasiya te jî dikin. Hûn bûn mêvanê xeleka me ji xwe îro em li warê we ne, li warê Dirbêsiyê ne. Lê destpêkê em werin li gel te Rêzdar Nahid rewşa çandiniyê li bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê çawa yî? Sax bê, Xwedê ji we razî bê. Teşekura we jî dikin û ev firset da me em dengê xwe bidin miletê xwe û teşekura Rojava jî dikin. Qenata wê saeta we xweş bê. A me çandiniyê em bi siûbata derbas bûn. Çandinî ana bi şekil am baş e. Wed'ê wê gelkî baş e. Bes hinek çikê wê hene. Nexweşiyê wê çêbûna niha. Bes zîraet bi şekil am giş baş e. Bes nexweşî jê re hene. Ev alîkarî dibê pir bibe ji bo nexweşî ma nexweşiyê li cem me zirar çêbû bi sebaba zirûfê cewî li çar gund da xist seba zîpikê lê xist li gundê kêleka me ew jî ana li çiyayê me yî cî ana me ne ew li çiyayê me ne çar gund derirî li wê derê em dixwazin ew jî alîkariyek bar bibe bi şekil am ana zîraet baş. Ev deveraya wek destpêkê min got Orta gundê Kerbetilî û Tilîwnî. Til Eylûlê. Til Eylûne. Li vî gundî bi taybet sala par çawa bû rewşa zîraetê, rewşa çandiniyê û him jî îsal çawa yanî ferqî di çi de heyî? Sala par de gelkî zehmetî derbas bû. Milet helikî sala par de her û veneger. Salek xerab bû. Bi sala îsal de baş bû. Îmkaniyetê hesebî zirûfê cew ew gelkî baş in. Û alîkarî jî baş bû bi mer kirin. Mersela bizir, mersela semadê, mersela simada azotê û adî jî alîkarî hebû baş bû. Qismê zîraetê îsal hereke baştir bû îsalê çûn jî de. Mazot ew jî defeek dan me vanê dinê defeê din nedan wan. Yanî belkî ana bi hacetî mazo avdanê jî bivê. Bivin bi hacetê avdanê jî ji serê mihê wê dê. Cibarî cew rêzha bimîne avek jî seqê re lazim e. Te behsa siqê kir û him jî edî heye li deverê. Lê li gorî barana pir hat gel li heqî ku bike siqî yan em bêjin pirê wê ya edî mayê Rewşa vê jî em dixwazin em nas bikin. Na, zirûf seqî, ê seqî seqî giş zirûf wê cew hatin. Gişa li nû baran hevkî bi teaxir bû. Barana pir hat ji sersalê vir de bû. Ji bîstê meha 12 û vir de bû. Alemê seqî li heqandin. Edî vê taliyê hevkî exirîn. Alemê şecîîn. Alem berê imkanî wan tune bizar bikin. Yanî berî vî cewî tlatîn bilmiyê dikarî bizar bikirana ya. Na piştî ev zirûf hat, alimê bizar kir, ketin mewdûê wê seqî, ew genim, ew ceh, biqûliya çandin, etûra çandin, yanî giş meşiya haliyan he baş bû. Zîraeta bajarê Dirbêsiyê bêtir çi ye? Bêtir genim. Genim, pirê wê genim e? Pirê genim e. Pirê wê genim e. Evaya jî bêtir seqî. Seqî ye. Yanî ana mesaheta me yê Dirbêsiyê. Bi şekil kamil a gundî Dirbêsiyê gundarê wê 323006 dolim ev ya Mirwiyê û 196929 dolim ev Behl e. Ev her sal û loyî ya îsal û? Mesaheta be bajêr. Ev mesahetê. Mesahet ne ser erda. Na mesaheta erdê bajêr giş ev ê. Ê Mirwî 23 000 323006 dolim ev Mirwî û 1996 ev Be'le. Ev ya Be'le. Îca di vir de li cem me bîr hene. Li cem me 2140 bîr in. Ê sethî jê jê sethî hene 258 bîr in. Jê dinê ê ê dinê hene sed û 1988 bîr in. 1882 bîr in. 1882 bîr ev ser bîrê behrî ne. Ê murexesana 1988 bîr murexes. Him jî hûn di Yekîtiya Cotkara de ne jî? Em Yekîtiya Cotkara de ne, Îtîhad Felahîn em Yekîtiya Cotkara de ne. Ji bona wê bêtir agahiyê we hene? E, agahiyê me hene e. Wekî din dema cotkar hûn li hev dicivin bêtir hûn çi dibêjin, astengiyê hûn dikişînin li deverê çi ne? Te behsa hinek zehmetî kirin, him jî te behsa mazotê kir. Lê em ê dawiya xelekê de em ê behsa van pirsgirêka bikin. Lê weke cotkar bêtir hûn alîkariya hev dikin ya na û him jî zehmetî hûn gelekî dikişînin çi ne? Xwedî zehmetî di vir de ana îsal sala ê berê zehmetî pir bûn û beşter got. Ana Xwedê Teala xêr daye ana baş. Zehmetî ana haliyen îcav wekî nê kar bi pir bûyê ê destayê şixul pir bûyê alîkariyê wana kêmanî emal fredin emal ji elemê lazim in emal kêm in ê amiliyet dê wî kêm in. Ev ji bilî mazotê ji xwe dema bîrayekî hebe, cotkar hebe, dema av bide helbetê mazot jêr lazim e, jêr pêwîst e. Mazot jêr gelkî lazim ana ji xwe bi bîrê me yî vir Dirbêsiyê defak pêşî dane a dida. Defat da nêvî elemê ribek elemê dane ê digiş mane. Yanî ana ev cewê ana piştî niha û heta serê mehê ev bîrê seqî giş avdan ji wan lazim e. Dê mazotê bidin milet gişî li no alem îhtîmala xurt ana baran neyê şolê spuak din giş avdan ji wan lazim no eyar giştik îtîbar zîraeta xiriyê zirûfê zîraetê exiriyê. Berê no meha 11 baran dihat ana a dua yekê hatiyê. Zîraeta me giş qedimî. Belê. Ana ciwarî zîraeta me avdan jê lazim e di meha eyarê de. Yanî heta 27 28 eyarê avdan jê lazim e. Belê Rêzar Hemîd em werin li gel te. Anha di nava axaftinê xwe de Rêzar Nahid jî behsa zehmetiya mazotê kir. Hûn weke cotkar û bi taybet ez dixwazim tu behsa wê bikî ji bilî mazotê çi zehmetiyê hûn dikişînin û him jî zehmetiya mazotê heta çi astê heye li devera we û got jî di nava axaftinê xwe mazot digê him cotkara û nagê hin cotkarên din gelo çima? Xwedê destpêkê mazot giha cotkara gişa terî cara ewil li Cimel Dirbêsiyê çar xet hene. Ji xwe xeta sêgir wayel halê xwe yî. Xeta me a Xasê heye, Irşadiya Xasê heye, a Dahril Ereb heye, a Tilkermê heye û a Dirbêsiyê jî heye. Çar xet in. Gor wê mazot hat û baranê dest pê kir. Ji ber baranê te dî got mazot ne hewceyî. Mazot sarîcek di do hat, her xetek ev navêk ewil re xisîbûn dan wan û piştî wê mazot qut bû. Ka ji bo çi qut kirin em nizanin dibê gotî baran e, baran pir e û yanî wek kevalê nahidanî ziman jî ana ji serê mehê wê de genmê seqî bi haceta ava hebêyî a muhim. Yanî veya giş ev baran û ev xêr wê çaxa gi di serê mehê wê de baran neyê genmê seqî bi haceta avdanê yî. Gi ba gi avdan gi neyê avdan ev genmê gişê bişewû bi û wê heb zeîf bimîne û wek ti ti intacî jî nade. Û nexweşî jî pêr çêdibin? Nexweşî e nexweşî nexweşî ana hene ji xwe nexweşiyê fitrî hene seda heyî ji ber kemiya baranê axa me avê de sor e a xeta deha avê digire û genmê seqî jî ne wek ê idî ye. Ana ê idî 20 kîlya davênê di serê dolimê, ê seqî çel kîlo û 35 kîlo yî. Yanî ew rokê nabîne nav wî herrî yê, yanî heşerî lê xistî yê, a seda lê xistî yê, fitrî lê xistî yê, tadel genim hatî yanî. Tadel genim hatî li kemûnê, kemûn hinek jê nema çêdibî yanî û derarek jî çêbû te dî ewa zîpikê a li hewaşiyê bû, li Baba Mehmûdê bû, ew jî gelek zerî ê muzarea derirîn, yanî serê sedî heftê heştê derirîn bi derbêr. Ew xetek heye li vê devera we her salane zîpik lê tê. Ev xet e. Ev xetaya ye. E. Di encama wê zîpika hanê de em bêjin çiqasî erd zirar dît. Taybet li kîja deverê û deverê. Te behsa ana çar gunda kir ji bilî wê. Bi xwedê zerara li vê mentiqa me çêbû îsal. Îsal beriya heftakê hewaşî bû. Na ne hewaşî Bebe Mehmûd bû, Tilkerm bû, Xerezê bû, hinek ji hewaşiyê bû jî ev û Ebû Ciradê bû. Ev zîpkê bêtir li çi xist rêzdar? Xwedê li zeriya gişa xist, li genim xist, çi tiştê ket ber, kemûn bû, kizbera bû, li gişî xist. Yanî emel tune ge ew zadaya ji nû Xwedê ew zadaya yanî tişkî çê bibe jî tişkî gelkî yanî daîf e yanî ne yanî zerer serê 80% gihandiye. Bêtir dema zîpik tê kîja beş genim be yan nîsk be yan kemûn be bêtir kîja teze yê? Giş wek hev e. Giş wek hev e. Giş wek hev e ji ber ku zîpik mezin e gelkî mezin e. Giş wek hev e. Gilê dixi gişî wek hevdû dişkînî yanî. Belê. Avaya bêtir zîpikê tehda kir û ji bilî wê dema barana xurt jî cana tê. Awaya tehdê dike ya na? Barana xurt tehdê dike bes dererê çênake. Yanî genim pê dikeve wê çaxa dirêj bi vir di wê de bes ne wek derera zîpikê yî. Ji bilî mazotê û ji xwe zîpik jî dema tê yanî tavê û zîpikê yanî ne emelê insana ye. Ev ya îşê insana jê tişkî îlahî ye û la hewle we la quwe. Belê. Lê em werin em behsa milê kesayeta bikin, milê insana û bi taybet li devera me we behsa mazotê kir. Ev ya ji xwe pirsgirêka mazotê gelek cara jî di nava axaftinê xwe de jî û di nava bernameyê de jî em behsa wê ya dikin û him jî em digihînin cihê aleqdar. Cihê ku bêtir ê çandiniyê bin, ê aborî bin em digihînin wana. Rewşa cotkara wiha yî. Him jî ji milekî din rêzdar Nahid berî çend kêliya behsa emala kir. Ew kedkarê ku kar dikin ew ji bo çi yanî? Emal jî bi Xwedê kêmayî ketiye ji ber ku mantîqe kemûn lê pir e, genmê hektarê jî lê pir e. Emal hebkî zehmetî çêbûyî ji ber ku giş bi hevdûr derketî, mecal tune mecale zirûfê cewî û ji ana giş bi hevdûr e ev emalana yanî mesela eşêfa pîvazayî danîna pîvaza hîna danîna pemboyî çi eşêfa kemûnê yî giş bi hevdûr derketî û emal jî kafî tune ne. Ji ber we rê zehmetiya emala derketî. Emal bêtir kemûn, ew jî eşêf e û him jî di milekî din de jî pîvaz terk û pîvaz. Pîvaz û û bexçene û pemboyî yanî giş yanî wexta wê vê baranê hişt vî zirûfê cewî hişt giş têkev wextek teng di. Ji ber we rê emal kêm in. Belê. Rêzdar Nahid te çi danî îsal? Te çend dolim danîne? Dolim danînê Em dolima nabêjin, bez ji ser bê min çû çandiyê. Cih min çandiyê. Taban niveya min li bergê çandî ne li vê derê. Genim heyî li cem li bergê min çandiyê. Li hêla aliyê wan in. Û li cem li çê Ebdilezîzê heyî min kemûn û genim û ceh li wir çandiyê. Û li vê derê jî cem me kizbera heyî. Hebisoda heyî, helbê heyî, kemûn heyî. Me vana çandine. Û me ekterî wê genim çandî li vê derê mentiqa Xetel Eşra ekterê genimê ceh li vir me ne çandiyê. Me genim çandî û li cem me genimê seqî jî heye me çandî. Te bi xwe behsa wê kir, te got min genim li xeta deha danî, Xetel Eşra, wek em bi nav dikin. Lê çima li deverên din, em bêjin ji xeta Eşra û bi qubleyî wê de, çima te kemûn daniyê, te nîsk daniyê, te helbê jî? Ez bawer dikim te behsa helbê jî kir. Helbê jî û kizbera jî û helbê û kizbera û hebisoda û humus jî heye, humus jî daniyê. Ê çima li wê de te kizbera danî û li vir te genim jî danî? Mêşter got li beriyê li cîkî heyî cih û genim tenê çandiyê û li vê mintîqa dinê Axabûr me kemûnê û cih û genim tenê li wir. Ev ji bo erda wê ya çawa? Ji bo erda wê, ji bo barana wê ya çawa? Ji bo erda wê yî. Ma wexta çand kesî zeya barana were. Ez dehê meha daha çûm çolê. Alem giş dikeniyan digotê here çi yanî. Ez dehê meha daha derketim çolê. Giş dikeniyan digotê her çolê çi. Yanî cew zeha yî. Yanî dirbêsî digot erdê qetil eşra kes bizar naketî çûyî ji xwe çolê ketî. Vana Xwedê Teala yî. Nisîb bû elhemdulillah. Yanî divê cotkar dilê wî xurt be. E, divê cotkar dilê wî xurt be. Wela wexta ez çûm giş henekê xwe dikirin, li min çawa çûyî vê çolê û çawa te vê xetil eşra ereb naçînî tu çûyî xeta 50. Û ana li gor te rewşa zîraetê dinere çawa yî? Gelkî baş ê. Yanî berê jî me got carek din jî me got, me got sala xerab, di sala xerab tê. Û sala çê jî di sala çê tê. Îsal elhamdulillah heta niha baş e. Yanî heta niha gelkî baş e xasen qismê be'l, biqoliyat, hinek derer giya kemûnê di hesebî emrê wê de di fetrakê de hatiye a bîstê meha di da bîstê meha yekê heta pêncê meha di da ê di wê fetrê de bizar kir kemûn li wir de deribî û piştî wê kemûn ne deribî. Çima deribî rêzdar? Li wê derê de fetrak seqem hat berf hat seqem çêbû. Ew seqema tadil bizir kir. Di wir de kemûnê pêr ma. Di wê fetra bîstê meha yekê de heta pêncê meha di da de kê di wir de çandiyê li pêncê meha di da û pê bû baran. Heta wê derê kê çandiyê tade tê de hatiyê de kemûnayî tade lê hatiyê û ê jî ya ji deh pazdeh şibatê pê çandiyê heta 24 şibatê elemê çand û 25 baran hat mecal nema ji elemê axir şî 13 adarê axir kemûn li Dirbêsiya çandin 13 adarê. Yanî li gorî nêrîna te helî bi baş e ya virnî bi baş e? Bi Xwedê bi Xwedê yî nisîb e welî jî bi Xwedê xwe helî bi baş e. Yanî zîraet em bi çiqas ecêb kir bi helî bi baranek zêde lê dike. Û cewher giş tesîra Xwedê Teala yî û dana wî ye. Em werin behsa genim bikin. Ji xwe em ê piştî wê behsa beqoliyata jî bikin lê em behsa genim bikin. Genimê li devera min bêtir qasî yî terî yî. He. Kîjan e waye? Xwedê qasî yî û terî li cem me piştî pazdeh meha yazda heta di dê meha duwazda çi bizirê dan metrûb bû. Terî. Qismê terî ji pazdeh meha yazda heya di dê meha duwazda elem mesahetek baş hat wezaandin Terî bû, giş pîs derket, divê mûsima baş dê alim jê mehrûm an. Di qismê terî qasî baş bû. Qasî baş bû, terî gelek bizir medrûb derket. Gelek bizir, na fetra di pazdeh meha yazda tewzî heya pazdeh sekinandin û piştî wê tewzî vekirin, ji pazdeh meha yazda heya di dê meha duwazda ew genim tumanî bilmiyek giş medrûb bû. Enwaê wan hene. Şam heye û Dûma jî heye. Rojava heye, Qasî wana ekser li bizar e. Ana ê me bi qoliyata di em giş germî adî diçînin yanî. Bes ana ê merhele cem hen ana me çandinê we ekser li bizar. Ana uqûd dane me bîrnî hene 150 dolim in, bîrnî hene 120 dolim, bîrnî hene 100 dolim, bîrnî hene 70 dolim, 80 dolim in. Hesebî mesaheta erdî wî û çika wî wana merahil in. Ya cem te ji terî heye ji şam wahid ji dûma wahid û pê der. Tlatê heye, erba, xemsê heye, seb'a heye, tis'a heye, îdeeş heye. Evana qasî. Û terî jî di do dibelişê, di doyî, çarê, şeşê, heştê, dehê, duwazdeyî. Beqûliyat. Berê li devera me çênedibûn. Ya keskî danitanî. Çima salê vê dawî em dibînin di ji kîja cotkarê dibêje dibên beqûliyat çêkirine, midanîne. Ê berê zehmetiya zîraetê tune bû, pembol cem me pir çêdibûn. Mesahetê pembolê cem me wê çaxê bilmiyê tlatîn, nisba zîraetê bilmiyê tlatîn, pembo direxisandin, 30 bû 35 bû, pembo direxisandin û her çû daxistin pembo hebû. Yani wek vê bîra ana em li ser Salê yanî şêst heftê dolar pembo li ser bû. Ê pembo nema. Tê tiştekî bedîlê wê pembo rê pembo şû cem te tune bi çênabe. Ya tê erdê xwe şû bêle. Ê cotkarî çawa dike cêla şû bê. Wê ji xwe re 50 şêst dolar bike kemûn, ew bike helbê, ew bike nîsk, ew bike ciliban, ew bike humus ji bo bedîlê şûvê rê. Ekter jî hesabê xwe dikin û sala bê şû cem wî hebe. Ji bo bêtir biewidînin jî. Biewidînin. Rêzdar erdê deverê kengî simat jê lazim e? Erdê deverê ewilî em ê werin ser bizarê. Simada a germ heyî. Taban simadek mezbût tune yî. Ne a ticara û ne a îdarê jî amey zîraa jî. A amey îdarê jî di riya ticara tê simadek sexte. Yanî ziblekî tînin didin me dibê wela veya simada edûyê ji tişkî re nabe û feqîrê muzare jî tedî ji ber wed'î wî maddî la hewle wela quwe derivê simadê davêjê xwe diqeni'înin û simad baş e simad ne baş e ne a germ û ne a edûyî û simada cemidî jî tarîxayê xelas bûyî dixin kîsê nehûtînin te nas kir ev simad jî ne baş e. Bizir jî bizirê hektarê ji nav derxe, ê hektarê te dî ê cotkarî jî gişt ne hektarê çêdikin, ê wanî adî jî heyî. Ê hektarê baş e yanî merahil in. Ê dinê bizirê yanî tev hevdû dikin û tînin wek bizirê îsal ê sexte ev bizirêk derneket. Yanî kemiyak pir hebû wek hevalê niha danî ziman ji pazdeh meha heya 11 heya axir tewzî eweya giş bi zirê medrûb bû derneket yanî serê sedî 30 çel muzari alemê çand û derneket ev mûsima baş derneket simad jî davênê xwe diqeniînin yanî û nesaxî jî di bizir jî diheyî yanî ana wê çaxa nesaxiyê fitrî Gi çê dibin ji bizir jî çê dibe ê fitrî. Wê çaxek bizir miqawim bi ji zirûfê cewî re em nesaxî çê nabin. Yanî belkî meselen seda çê ji pirbûna baranê wan bes ê fitrî dinê nesaxiyê dinê gintaj kêm bi vir di wê di eveya hanê ji ber bizir jî nesaxî tê heye yanî. A dinê Semad ji Simadag ewil mere dest bi çandiniyê dikiş pazdeh meha 11 di Simada germ mere davê hesebê her muzari'a ku qeweta xwe 25 kîlo davê û bizir jî 35 kîlya davê piştî wê tê were bîstê şibatê bi haceta Simada cemidî îja hinek jê def'akê direşînin hinek jê di def'a yanî 35 kîlo 40 kîlo 20 kîlo 20 kîlya yanî bîstê şibatê 20 kîlo mere bireşîne û dehê adarê ji 20 kîliyê di mere bireşîne ev wexta wê baş. Çawa hûn nas dikin ev simadaya ne baş? Ê bi Xwedê simad tê ma tarîx li serê te nas kir simad ya ji merca Îranê tê giş di riya ticarar tê yanî muraqabak tune ji bo em nas bikin ne baş xuyayî ye simada baş û a baş jî baş jî tê gelkî buhayî tonayê bi 1200 dolarî ye eva germ eva nê tonayê bi 350 400 dolarî ye. Yanî axê, çementoyî, ka çi yî? Feqîrê muzare jî nizane, xwe diqeniîn dibê min simada germ lê xistî. Daxwaza we çi yî? Derbarî simadê ji xwe te behsa simadê kir, te got simada ne baş tê ji me re û him jî ew ê cotkar ê muzare xwe qane dik. Dibêje ev simadaya baş e, lê weke cotkar daxwaza we çi yî? Xwedê daxwaza me simadek baş were yanî reqabel ser hebe, tehlîl hebe, mezbût be, 100%. Simada cemidî û germ û bizir jî û de'm jî ji zîraetê re hebe ana ma tu li kîja welatî bigere gi de'm ji zîraetê re tune bi zîraet xasir in. Yanî ana mazot bûyî bi 10,000 a te ji min fehm kir. Yanî ana ne ji vê baranê ba wê îsal jî wek salê çûnî ba. Yanî salê çûnî êg genmê intacî bilind bû bilind bû kir 20. Êg bilind bû. Ê îsal jî ji ber ku baran jî pir bû û ana yanî genim ji serê mehê wê de bi haceta mazotê ne û bi haceta avdanê ne ava herî muhim ji bo hebê û ji bo intac. Yanî wê çaxa ev av vê mazotê nedin û ava talî gi nedênê cotkarî ê seqî teban wê yanî genim bişewibe wê intacî kêm be yanî ana gi ji îro pêv germayî vat îro germê dibîni bê çayê heraret 25 26 bê çi germa tê yanî serê me wê heraret ji nişka her 35 wan û gi çar ro pênc ro genim bi haceta avdanî ê seqî. Rêzdar Nahid di carna li devera me em dibînin du sala ser hev genim datînin. Di nefsa wî erdî de. Eynî ew erdê hanî. Ceh li ser hev datînin. Gelo tesîra wê ya çî, bandora wê ya çî, îcabî, selbî yê? Na wê ya selbî. Du sal genim çênabê erdê şûv, erdê filah bimîne, erdê bi qûliyata tê çê bibe. Dereca ewil berê pembo bû. A şûna êgilkî baş pembo bû. Piştî wê ana tê kemûnê helbê yê. Vana şûnê wan baş in. Nîsk in, ciliban e. Evana alem mecbûrî bûn bedîl kirine ji pembo re. Pirêze ser pirêzê çê nabin, tac nade. Ne ceh jî û ne genim jî. Ê divê çawa be? Dibê cibarî ana îro meşrû'ê me heye 200 dolmê min in. Dibê 100 dolm bikim dewra zîraî ji xwe re. Ew îmkaniyetê me hebin ez ê 100 dolmî bikim şûv. Şûva her bihêlim û ez ê ser dormê dinê ji xwe bikim genim. Ew jî ra carê şûva her bihêlim ez ê ya bikim kemûn ya bikim helbê ya bikim humus. Bi qûliya tekî tê xêmê yê ji bo sala bê şûv cem hev ji xwe dorak zîraî tê çêkir lazim muzarî ew rê bike. Dibêjin beqûliyat wê erda hanê xurt dike. Piştî wê te genim û ceh danî ew erdaya xurt dimîne. Xurt dimîne. Ana Mister got Cilibanê, Humsê, Kemûnê, Helbê yê vana erdê xurt dikin. Ana kizbera û hebisoda erdê xurt nake. Bes vanê dinê etûrat xurt dike. Etûrat ya gelekî bêtir li deverê çê dibe çi ye? Li vê derê? Li vê derê. Dirbêsî. Kemûnê. Kemûn. Yensûn hebû. Îsal Yensûn alemê çênekir. Yensûn jî av dixwest. Ew bidayeta îsalê çû alemê gelekî çand. Yensûn av dixwest. Alemê ji tirsan neçand li nû nikarin motora vêxin av bidin. Alem tirsiya neçandin. Û ev bi zat îsal jî ev sala sala Yensûnê bû. Yensûn gelkî baş bû. Ev barana pir Yensûnê gelkî baş bû. Te got yensûn û him jî kemûn. Evana bi genim û cehr çêdibin ya piştî wê bi çend rojan li berî wê ne? Bi xwe dê di bîra xwe carê tê ji xwe re çikî were. Ewel çi em tên em dest bi seqî dikin em ewel çî li belişên genim. Yani şûvek me hebe em ser wê radigirin. Em gelkî li genim biqatene. Yani ek derşî em li ser genim direkizînin. Him wed'ê genim rê û Mewdu'ê genim madek stratejî jî em li ser wê radigirin ji bo wed'ê me jî û ji bo genim madde esasî. Piştî bi seqî xelas dikin nû seqî karê wê pir e. Tê ji xwe re pilaw bike ya û tê dîs bike ya û tê sike bike fileheta dixwe, tapana dixwe, gundora dixwe, ten'îmê dixwaze. Hevkî tebayê pir e li ser seqî dike. Ca tu wekî dinê dibin be'l tê ji xwe dîskekî lê xe û da lê xe ew pilawekî lê xe tê ji xwe re ca bike wekî dinê etûrat ew biqûliyat tê ji xwe re biçîne. Kîloyê wan biçine û daxwaza we ji bo wê çi ye? Kîliyê wan em ê bê tonê wan. Kemûn îro 2600 dolar e. Yensûn îro 2100 dolar e. Kizbera îro 700 dolar e. Humus 950 dolar e. Ev tiştê wana werê haliyên. Genim û ceh. Genim û ceh ana ceh me bizar kiriye me kîlo 500 dolarî kiriye ton 500 dolarî kiriye. Yanî ka îro sûk ev îdare ew îdare ranehêlê yê sibê destê ticara de bi yanî her tonekê me çandiyê encax di tonê ana jê bê wê tona derxe. Yanî tona îsal bi 35 dolarî me were jerdanî encax bê firotin. Û genim heger îsal sera wê çawa bi baş? Sera wê bi xwedê lazim ser di ser 450 dolarî re be. Qismê seqî bi genim bê ser 405 dolar heta 500 dolarî bi. Ceh. Cehê reş heye û ê spî heye. Kîjan li deverê bêtir baş? Ê cehê reş baş. Ê reş sûkayî maşî yê. Him di zîraetê jî di him serwa heywanetê jî di serwa heywanetê jî bi zîraetê bi girêdayî yê. Ew jî bi cihê reş serwa heywanetê ew jî maşî yê sûkayê çêtir. Rêzdar bi xwe me behsa ceh kir. Lê bêguman te jî ceh daniyê. Te çiqas ceh daniyê? Bi Xwedê min li vê dera dor 200 dolmî daniyê. Erdê min bi xwe ji xulê 1000 dolmî yê. Min dor 600 dolim genim daniyê û 200 ceh e û 150 dolim kizberayî û 100 dolim fûl e. Cehê te daniyê spî reş e? Cehê reş. Ew jî ji bona giringiya wê bêtir heye. Eh, giringiya wê bêtir heye û nacihtir e li vê mintîqa me. Ji ber ku cihê gewr avê bêtir dixwaze, ji ber ku ew şeşrêz tê, avê bêtir dixwaze û ji bo firotinê, kirînê û firotinê ne merxûb wek ê reş. Bes întacê ê gewr ge av hebe ji ê reş çêtir yanî întacî. Ji ber ku ew şeşrêz tê. Te behsa fûla kir. Fûl li devera me kêm datîne. Yên bên deverê xetin sînorî, sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ji Dêrika Hemko bigir hetanî bajarê Kobanê fûl gelekî kêm in lê bi taybet devera Dirbêsiyê ez dibînim gelek cotkar fûla datînin. Çima li vê deverê bêtir fûl pir in? Li vê mentiqa me li Dirbêsiyê û heya Ebûrasên û heya Sêgir fûl berê pembo hebû. Ji bo şûva bû. Fûl jî yanî ew qed azotiyê tê heye. Yanî şûnayê dibe şûv. Ji ber we rê alim qelibîn û ji bo ticaretê jî yanî fûl tonayî 500 600 dolarî yê û î yanî wê çaxa gintacî baş be fûl jî wek genimê yanî baş. Bes îsal fûl derirîn ji ber baranê û qeşê, seqemê yanî fûl serê 90% derirîn. Yanî ne heb girtinê ji binî de ji xwe hema ser nêvî re ew ya ne pel û ne qirn û ne tiştek tê tineyî. Jor tenê çend heb mayî ka wî şêv çênebî yanî fûl gişî nesaxiyê fitrê lê xistî. Ev tenê nexweşiya wê yî ji bilî wê? Nesaxiyê fûla ê fitrî fitrî heyî û enkebût lê dixe û ew tebeq û çikalatî jî heyî lê dixe. Dibê ku tu Xwedê alemê yanî îlac jî avêtê bes ji ber baranê û rutûbetê tu fêda xwe nedî. Bi dermana hel nabe. Dermana hel nabe na. Zirûfê cewî tadelê kir gelkî. Te behsa zirûfê cewî kir, baran îsal li dû hev hat. Yanî helbetê dema gelek cotkar hene tu ji wan dibêjî, tu ji wan dipirsî dibê bera baran were, bera baran were, bera baran were. Lê carna jê baran li ser hev tê Yanî evaya çi tesîrê dike? Ê barana li ser hevdû tê û ji ber ku li vê de xeta me yî deha axa me sor e avê digire. Barana ser hev erd herî yê ê ew genim nikar wê avê gişî bi ser rifînî ca tadelê tê nesaxî çêdibin fitrî û seda çêdibe û ji ber werî. Erda me ne wek a qubleyî, erda me sor e, a wan remlî yî. Erda remlî bêtir bêtir avê radihêlê. Avê kîme kîfayeta xwe distîn û êdinê dimeşî yanî. Gişî nasîn. Ana tu lê binere meselen genmê berriyê, cehê berriyê ji ê vir nacehtir in mûsmayê. Tev da ev barana pir hatiyê tu lê dinere maşallah yanî zadê wir ji ê vir çêtir in. Tevlî we li berriyê jî daniyê. Hûn firk datîn, hûn bi tov datîn? Na em firk datîn li berriyê. Li berriyê hedê wê genim deh 12 kîloyî, 13 kîlo û ceh 10 kîloyî heya heşt kîliya werrê davêjin erdê berriyê. Zêdeyê werrê ranehjê yanî bizir ranehjê. Zirfê minasib divê çi be? Heger mûsimekî baş giya serî. Divê çawa be yanî barana pir bi gelo ya barana hindik be ya divê rewşa hewa çawa be divê rokek pir be. Bi Xwedê zirûfê cewî ma mere nikare veya qudreta Rebbil Alemîn ma mere nikare ser kêfa xwe deyne. Zirûfê cewî eweya li cim Xwedê dimîne. Te nas kir. Lê li gorî nerîna we zirfekî çawa munasib e? Yanî zirfekî wê çaxak meselen baran bê dest pê bike meselen baran dest pê bike ewriya bîdayetayek derkeve bîsî milî çel 50 milî baran pê derkeve deh 15 roja baranek dinê êveya destê Rebbil Alemîn de ye mere nikar ji xwe veya biqedirîn bê kayê çawa munasib bi ya ne munasib bi. Em starê ji Xwedê dixwazin û Xwedê Teala gişî bistirîne û berketê ji wan re bavê û stara Xwedê. Ji xwe em jî salek xweş dixwazin ji hemû cotkara re. Lê rêzdar çima em ev pirs kir? Gelek cotkar hene hema dibê bera barana pir were, barana pir were. Carna jê jî barana pir li gorî em dibînin, em dişopînin him jî bernama me girêdayî jîngehê, girêdayî çandiniyê yê. Em dibînin erdin jê wilo av tê de yî û zer e. Ewaya ji bona barana pir ya ji bo çi? Ewaya ew erdê zer e mesela ana ji bo çi derer çêbû jî yanî wek hevalê Nahid got bidayeta mûsimê yanî meha 11 alemê çand û mazot jî bi rastî îsal zû dan. Alemê dest pê kir ava a turabî dayê ava ewilî. Alemê yanî serê 80% av da û bi ser de jî ev baran jî hat. Îja bêtir erdê meselen ê werê rast ê tedî wa gelkî rast û gol waya av girtin tade bêtir li zadê wan hat. Yanî ana meselen erdekî werê xwar bi qilaç bi vir di wê de ne wek ê rast. Bêtir li erdê rast hat û ê avdayî. Mûsim wextê paleyî. Îsal ez bawer dikim wê hebekî bor diher. Erê mûsim hebkî ana deh 15 roja axirî gor salê çûnî. Ji ber ku seqem heya berî deh 15 roja nih seqem xelas bûyî û zadava nih dest pê kirî di ser ri de. Yanî deh 15 ro ferqa wê a îsal û salê çûn wê hebe. Ji ber ku miteexir baran hat û baran hero û cemedî yanî va îro. 26 27 Nîsanê yî hîna bi şevê cemidî yî yanî. Bi rova îro du ro xweş bûyî. Yanî ji xwe heya do jî baran bû li Qamişlo û li Hesekê wan giş baran bû. Li Dirbêsiyê nehatibû, li Amûdê nehatibû. Zirfê munasib yanî ana dema bê yanî tiştê ji me re lazim. Yanî dibê ewel şî mazota de rasa mazotê bidin xwediyê de rasa ji ber ku ev mûsim giş dimîne mieleq bi derasa bin. Yanî ana wê çaxa ku mazot bi 10,000 bi wê ê cotkarî feqîro wê ê xwediyê derasê bi çi ji cotkarî jêr biçine bi çi qasî yanî ew ê dere li wî jî bibe û wê li xwediyê derasê jî were. Yanî dibê ku mazotê bidin derasa bi se'rek me'qûl, se'ra zîra'î bidin derasa û yanî ev derase dawiyê em mûsim giş bi derasê bi girêdayî. Derase tune bê. Derase tune bê wek erê wê. Yanî derase dibê ku mazotê bidênê, mazota wek a zîra'î ji bo ku hebkî sivik bibe ser xwediyê derasê jî û sivik bibe ser cotkarî jî. Evaya me behsa mûsim kir lê tiştek hat bîra min pirêze. Anê bibi dema pirêza û gelek caran jî him cotkar hene pirêzê xwe dişewitînin. Hîn dem mayî jêrê lê dema wê pirêza hanê dişewitînin çi te'dê li wê erdê hanê dike? Xwedê şewata pirêza ji ji erdê re ne baş. Yanî ew madê udwî, ew madeyek di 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 wê pirêzê de û ew hinek bakteriyê ê di erdê de tu gişî dişewitîne yanî şewat ne baş. Ji erdê re şewat ne baş. Ê bes ji cana tê were meselen pûş pir e, nayê ajotin bi te re meselen pez tune yî, filah nabe xweşik tu mecbûr î tu dişewitîne. Ew şewataya jî dererê çêdike. Tevdak dererê jî cotkarî mecbûr e ji ber ku cotî xweşik çênabe. Nikare biqilê pê erdê xwe sike werîne. Meselen wê çaxa îja li vê dera tiştek heye wê çaxa meselen tev wî pûşî bajo tev pûş bajo meselen wê bik tiştek ew pûş te dî avê digire tadê li beqûliyata dike meselen tu bik beqûliyat ew tu bik genim tu bik ceh tadê îja lê dike avê digire. Ji ber we rê alem dişewitînin yanî. Bes ew ilmiyen şewat ne baş e ji. Şewat bandorek selbî dike. Eh selbî dide. Rêzdar Nahid hacetê we çi ne bêtir hûn bi hacetê çi ne û pêwistiyê we lazimiyê we çi ne hûn wek cotkarê bajarê Dirbêsiyê û gundewarê bajarê Dirbêsiyê. Lazimiyê me ana li vê derê dê ew welçî ana çerokî din ê em ji bo mesela çewala. Dibê li ser wedeyê çewala û ser cotkarî ev ruxsetê wan hene çewalê wan giş bê eminandin ê cotkarî. Çewalê wan giş bê eminandin. Weke Valê Hemîdanê rê mazota derasa bi şiklekî de'm med'ûm bidin van derasanana li ser bisekinin. Di a îtfaiya Haziriya xwe îtfaiya bikin. Wede no bi şekil am çandî û neçandî giş bû yek perçe. Dibêje îtfaiyê wan giş cahiz bin. Mera çi di ji îdarê tê xwestin beledî bi, zîraa bi, çi heyê wan hebin dibê şiklekî xurtî li ser Mesela îtfaiya û parastina vî zadî bikin. Yani ne milet tenê ana va li vir im erdê min ne ez tenê kar vî erdê jî parêzim bi herêk jî bera xwe diparêzim. Heta ez ji muzara'a jî dibêjim kîjan muzaraê hebe traktorî hebin traktorê xwe cahiz bikin harê xwe cahiz bikin gişî wen ê traktorayî naşixulê bira cahiz bê bira stayî dagirtî bê dibêjê fetra bê dê em îro vay 27 mehê de ne. Di 27 meha bê de di rasteyê bişixulin. Divê di 27 meha bê de ev miletê me xwediyê traktora ke îdare ke mersela li ser bisekinin her yek ji hêla xwe de. Li îtfaiya de û di muzara'a jî traktora de li ser veya gişî bisekinin. Em veya ji me re lazim e. Dirûrî veya ji çike lazim. Rêzdar Hemîd herî dawî tu dixwazî çi bêjî ji bona rewşa çandiniyê li deverê? Xwedê rewşa çandiniyê ji ana û pê ve. Yanî em bi haceta mazotê bidin cotkariya ji bo ku tedî ava hebê bidênî û dibê ku çewalê cotkara çewala ji wan bieminînin û ji bo mazota derasa jî dibê ku mazotek med'ûm bidin derasa wek hevalê Nahid digot dibê lîcan çêbibin û merakiz çêbibin îtfaî giş bieminin ne meselen îtfaî li Dirbêsiyê bin wala li Amûdê bin agirek meselen wê bi sêgir kev heya ji Dirbêsiyê here Dibê merkez çêbin her şeş heft kîlometr merkezek îtfaî lê sekinî bi û cotkarî û giş haziriyê xwe ji bo agir û ji bo mûsimê û çi tesîlatêk hebin lazim ji muzare re bibi yanî. Û ji bo ji bo dema bê ji bo şehnê meselen merakiznî nêzîk vekin ji bo şehnê. Şehn yanî meselen ana sewame meselen ê Dirbêsiyê çêkin ji me re nêzîk e yanî sewameyê Dirbêsiyê radeyê li sed 125 hezar ton. Sewameyê meselen ê Gebeka nêzîk e, sewameyê Hitîn nêzîk e. Ev sewamana gişî divê ji me re hazir bikin. Ê dok me bi meselen ji bo ku wê dera Dahr el Ereb sewameyê wê heye karibin hazir bikin. Yanî ev sewamana giş divê hazir bibin. Ji bo cotkarî ser wî sivik bû û nekeve ezmê di. Belê. Cotkarê ji bajarê Dirbêsiyê Rêzdar Hemîd Hecî Elî gelek spas ji bona te. Rêzdar Nahid Mejdel spas ji bona te jî. Spas ji bo we û ji bo qenata Rojava jî û ser sera û ser çavar hatine. Hûn ê dengê me bigîrin îdarê û milet ser sera û ser çavar hatine. Gelek spas ji bona we ku we ev derfet da me, hûn bûn mêvanê xeleka me, bêtir li ser çandiniyê û rewşa çandiniyê li bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê bû. Temaşevanê me hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.